Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mûbîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn, tercûma Riyadussalihîn 176. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em ser adaba meclisê disekinî ka mesela wextê mû çaye meclisekê, mû çaye nav cem hinek insan mûnê çawa rûyne û mesela mûnê çawa îştirakî meclisê bike, em ser vê behsê disekinyayî. Em guhabî hedîsa 829ê. Ji dera em mayîtî em ê dest xwendinê bikî û dewam bikî. Wa an Emr ibn Şueyb an an ebîhi an ceddihî. Ji Emrê kurê Şueyb hatiye neqilkirin, ewî jî ji bavê xwe û bavê wî jî ji bavê xwe neqil kiriye ku enne Rasûlellahî qal, ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, La yehillu li raculin en yuferrîqe beyne ithneyni illa bi îznihima. Ne helal e ji bûna mirovekê ji hevqetandina du mirova inciq bi izna wa. Mana vê çi ye? Em bêjî yek ji hewe ço meclisekê, ço nav hin insan rûniştîn. Vêca didu nêzîk hevûde ber heva rûniştine te divê tu rûnî neqeba wa de iznê iznê bixwaze. Heke tu izna xwe iznê nexwazî te wa tu bijî wî ve here ya he wî ve here û tu rûnî wê dê ev ne helal e. Yanî ne helal e jey veqetandina du mirova û inciq bi izna wa. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî we qale hedîsun hesenun. Ev hedîsa he Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine û Tirmizî gotiye ev hedîsa he hesen e yanî rind e û baş e. We fî rîwayetin li Ebî Dawud. Vêca li rîwayetik di de li ku Ebû Dawud de kitêba Ebû Dawud de derbas dibe dibêje ev îlawe he jî heye la yeclîs beyne raculeynî îlla bi îznihîma bila rûnenine qeba di mirova de Inciq bi izna wa. Bila izna xwe bixwaze, bêje ez karim rûne neqeba hewe da, hey gotin kerem ke bila rûne, hey negotinê izin izin nedan bila rûne li wê dê ne caiz e, ne helal e. Hedîsa 803 hê. Wa an Huzeyfete bnil Yemanî radiyallahu anhu, ji Huzeyfê kurê Yeman hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ku enne Rasûlellahî, Ku Resûlê Xwedê aleyhî selatu weselam le'ene men celese westel helqetî, Pêxemberê Xwedê le'net li wî kesê aniye ku rûne nîvê hilqa heleqê de, nîvê hilqa heleqê de. Mesela em ê însan bîne heleqe, yanî însan bîne daîre wextê rûniştîn, veca çi nav nava merkeza wa de, nava heleqa Meclisê de Pêxemberê Xwedê lanet wê aniye. Çira? Yanî eve ez zelamek hefqa, ev mêrek hefqa muhîm im. Ez hefqa însanek muhîm im û bi qîmet im, rûmet im. Ez rûdinim nava meclisê de. Yanî çav hemî, çavê însanan hemiyê li wî be û yanî ev ne Pêxemberê Xwedê lanet wî aniye ew e ku rûne nava li merkeza helqa meclisê de. Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin hesenin, eva ev hedîsa Ebû Dawûd bi senedek hesen, senedek ne zeîf, ne sehîh, ne gelek sehîh jî, lê belê ne zeîf neqil kiriye Ebû Dawûd. Belê. Ve ve rawa Tirmizî an Ebî Micles, vêca Tirmizî eynî vê manayê de Hedîsek ji Ebû Micles neqil kiriye ku enne raculen qe'ede wasta helqetin, zelamek rûnişt nav merkeza heleqê de, heleqa miclisê de, nav merkeza heleqa miclisê de, feqale Huzeyfetu, Huzeyfe hûlî gotê, Mel'ûnun ala lîsanî Muhammedîn, mel'ûn e, yanî ji rehmetê dûr ketiye û mel'ûn e li ser zimanê Muhammed aleyhî selam. Ew le'enallahu ala lîsanê Muhammedin yan jî Xwedê le'net wî aniye û bi zimanê Pêxember aleyhî ser zimanê Pêxember aleyhî selam kê aniye men celese westel helqetî ew ê ku rûne merkeza hilqa nava meclisê de alî bîya heleqe însan bîne dûr weke daîrekê girtine ew çi nîvê hilqayê de rûne Pêxemberê Xwedê Muhammed yanî ew mel'ûn e li ser zimanê Pêxember yan jî Xwedê le'net li wî aniye ser zemanê ser zimanê Muhammed. Qale Tirmizî hedîsun hesenun sehîh. Tirmizî gotiye ev hedîsa he hesen e sehîh e. Yanî gora senedêke xwe hesen e gora senedêke de sehîh e. Hedîsa 831. Ve an Ebî Seîdin el-Xudrî radiyallahu anhu, ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin Xwedê jê razî be, qale, gotiye, Semî'tu Resûlallahî yeqûl, min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digoto, Xeyrul mecalisî ewse'uha, xêrtirê, qençtirê, meclisa ya ji hemiya firehtir e. Welî derên teng da û însan ser milê hev û ser pişta hev, yanî welî gelê welî yanî ne ferah ne cihê we ne rehet be, ev meclis ne xêr e, meclisa ji hemiya xêrtir ya ferahtir e. Dera mebeh, dera ferah, însan tê de rehet rûnin, diqena sohbeta we jî xweş be û guhê xwe ew ê ku bipeyvikiye, guhê xwe spehî kar bin bidin wî jî, xêrtirê meclisa ew e ku ferahtir e, ber ferahtir e. Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin sehîhin ala şertil Buxarî, Ebû Dawûd ev hedîsa he bi senedek sehîh neqil kiriye, seneda wî jî gura muwafiqê munasibê şertên Buxarî ne. Temam Buxarî ev hedîsa he cih nedaye li kitêba xwe de, lê belê ev hedîsa he muwafiqê şertên Îmamê Buxarî ne. Belê em gihayê hedîsa 832. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam holî gotiye, Men celese fî meclisin fekesura fîhî leğetuhu feqale qeble en yeqûme min meclisihî zalike, Subhanekellahümme ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etûbu ileyk, Îlla gufira lehu ma kane fî meclisihî zalike. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun sehîh. Me hedîs hemî xwend, dibêje men celese fî meclisin. Kesê ku mirovekê rûne meclisekê, rûne meclisekê nav hin însan de. Fekesure fîhî leğetu. Vêca li wê meclisa xwe de, li wê rûniştina xwe de tiştên betal, tiştên hirawî re jî gotibe. Yanî tiştên em ji ne oxrewî, yên dunyewî, hirawî re betal, tiştên xeberên pûç gotibin, Feqale qeble en yeqûme min meclisihî zalike, hîş meclisa xwe ranebî vê duaha bixwîne, hîş meclisa xwe ranebî vê duaha bixwîne, yê ça çêbe, Îlla gufire lehu ma kane fî meclisihî zalike, ew gunehên biçûkê li wê meclisê de kirîn, weke tiştên pûç û betal gotîn, yê bê efûkirin. Vê duaha bike Xwedê wê gunehên wî yê biçûkê li wê meclisê de kirîn, Xwedê gunehê wî efû bike. Kîşke ew dua eva ye, Subhanekellahumme ve bihamdîk, Te munezzehê ji hemî eyb û qusûra yî. Ya Rabbî, ez hemdê te dikim. Eşhedû en la îlahe îlla ente, ez şehdebînê didim ku ji bilî te îlah tinînin. Îlahê bilheq Tinîne ji bilî te ji xeyrî te estağfiruke ez talabehya talbehya mağfîretê bexşandinê ji te dixwazim we etûbû îleyk ez tûbe dikim bal te ba ez tûbe dikim huzûra te huzûra te da ha vê duayê bike îlla ğufîre lehu ma kane fî meclisihî zalike ew gunhên biçûkê li wê meclisê de kirîn yê jê re bê efû kirin Xwedê gunhên wê efû bike. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh, Ev hedîsa Îmamê Tirmizî neqil kiriye û ti hedîs hedîsik hesene û sehîh e. Hedîsa 833, We an Ebî Berzete, ji Ebû Berzete hatiye neqilkirin, qale, Ebû Berzete gotiye, Kane Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme yeqûlu bi axiretin, Pêxemberê Xweda aleyhî selam axirê umrê xwe de. Yanî wa salên xwe yê dîvahiyê de hûrî digota. Yanî axira culûsî. Yanî dîvahiya meclisa xwe de wextê ku derkê rûnişta, nav sehabî xwe de rûnişta, wa salên dîvahiyê û li axirê meclisa xwe de hûrî digotin ev dua dikir. Wextê rabiya, wextê meclis xilas bibiya ev dua dikir. Îza erade en yeqûme minel meclisî wextê ku vêca biva ji meclisê rabe, ji cihê xwe nava insana de rabe, ji nava de rabe, hûrî dua dikir. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedû en la îlahe îlla ent estağfiruke ve etûbû îleyk. Ha, ew dua gava di me xwendî me mana kirî, Pêxemberê Xwedê ew dua dixwend, got çi? Subhaneke, ti munezzeh î ji hemî eyb û eyb û qusûra ya Rabbî, ti pak û paqij î ji hemî eyb û qusûrayî, eyb û qusûr te de tenîne ya Rabbî. Ve bihamdîk, ez hemdê te dikime, eşhedû en la îlahe îlla ente, ez şehdebînê didim ku Ji bilî te îlahên bilheq, mebûdên bilheq tinîne. Mebûdê bilheqê yekane tu wî. Estagfiruke we etûbû îleyk. Ez mexfîretê ji te dixwazim, bexşandinê ji te dixwazim, efûkirinê ji te dixwazim. We etûbû îleyke, ez tûbe dikim bal te va. Feqale reculun, Vêca wextê Pêxemberê Xwedê ev dua kir, zelamekê got, Ya Resûlallah, înneke leteqûlu qewlen Ma kunte teqûluhu fîma mada, Ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, te ji te xwarî ku welî dibêjî, va salên he, va dîvahên he, te ji beriya hingê ev dua nakir, ev ço çêbî? Qale, Zalike keffaretun lima yekûnu fil meclis, ev dua he kefaret e, wesîla bexşandinê ye ji bo we qusûrên, we gunehên biçûkê li meclisê de hatî kirin. Wextê mû vê duayê bike, Xwedê gunhên ma pê dikefirîne, diqefirîne, efû dike. Zalike keffaretun lima yekûnu fil meclis. Rewahu Ebû Dawud we rewahu'l Hakim Ebû Ebdillah, Ebû Dawud, Hakim Ebû Ebdillah jî hertko neqil kirine fil Mustedrek min riwayete Aîşete radiyallahu anha û ev bijo ji riwayeta Aîşê neqil kirine ne ji Ebû Berze we qale sehîhul îsnad ve Hakim, Hakim li Mustedreka xwe de gotiye ev hedîsa he îsnada wê yanî seneda wê, zincîra wê ku yanî hatiye heta koyî me sehîh e. Em gihayê hedîsa 834 ê. 834 ê Ve an Îbnî Umere radiyallahu anh anhuma Ve an Îbnî Umere radiyallahu anhuma qal, Qellema kâne Resûlullahi yaqûmu min meclisin Heta yed'uwe bihaulâ'i da'awat, Pêxemberê Xwedê nadîren, kêm cara ji meclisê rabiya, radibiya ji meclisekê ev dua he nexwendî. Yanî kêm cara rabiya ev dua nexwendî. Yanî mutleqa ev dua dixwenda. Yanî bi piranî ev dua dixwenda. Wextê ku ji meclisekê rabiya, yanî nav sohbetekê de, nav sehabê xwe de rûniştî rabiya ev dua he bi piranî dikir, kêm cara nakir. Kîşke ev dua, Allahumma qsim lena min xeşyetike ma tehûlu bihi beynena we beyne measîke we min taetike ma tubellîguna bihi cenneteke we minel yeqînî ma tuhewwînu bihi aleyna mesaîbed dunya. Allahumma metti'na bi esma'ina we ebsarina we quwwetina we ma ehyeytena wec'alhul warîse minna wec'al se'rena ala men zalemena wensurna ala men adana we la tec'al musîbetena fî dînîna we la tec'alid dunya ekbera hemmîna we la mebleğa îlmîna we la tusallit aleyna men la yerhemuna. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen. Çi duayek spehî ye. Duayên Pêxemberê Xwedê hemî gelek gelek spehî ne. Ev jî duayek ji we ye. Heqîqeten gelek gelek muhîm e. Yanî xwezî ma her rû kariba vê ev dua bikira. Her rû 20 neqla ev dua bikira. Çi dibêje dua? Dua Xweda, Allahumma qsim lena min xeşyetike, Ya Rabbî ti xûfikiya xwe, tirsikiya xwe welî bikî nesîbê me, ma tehûlu bihî beynena we beyne measîke, ti bi wê, ti bi wê xûfa xwe, bi tirsa xwe perdekê bixî neqeba me û bêemriya xwe de. Yanî xûfa te welî di dilê me de hebe, welî xeşyeta te, hurmeta te li qelbê me de hebe, ew ji me re bibe perde, ji me re bibe mane hemberî guneha. Em nekarîbî bêemriya te bikî, em wê bisekinî. Yanî ew bibe mane'ê bêemriya te. We mîn taetîke, te taetîk. Yanî taetê ku welî ya xwe bikî nesîbê me, ma tubellîguna bihî cenneteke. Wê taeta te ti me bigihînî cinneta xwe. Taet û îbadetê ku welî bikî nesîbê me, em wê bikî bikî heta em biçin bikî bigihî cinnetê. We mînel yeqînî, îmanê ku welî kamil bikî nesîbê me, ma tuhewwînu bihî eleyna mesaîbed dunya. Wê îmana kamil, wê tewekkulê, wê î'timadê musîbetên dinyayê ser me sivik û sehl bibin. Yanî çavê me de biçûk bibin, îmana me welê kamil be heta em ehemiyetê û girîngiyê nedî musîbetên dinyayê. Ser me sehl û sivik dibe. Allahumma metti'na bi esma'ina wa ebsarina wa quwwetina ma ehyeytena. Ya Rabbî heta em ser qeyda heyatê yî, heta em li jiyanê yî, di jiyanê de yî, tu me îstifada me bikî ji guhên me û ji çavên me û quweta me. Yanî tu guhên me û bînahiya me, çavên me û quweta me ji me nastînî, em welî îstifade jê bikî heta em li ser heyatê yî, em li ser jiyanê yî, tu baş me nastînî. Wec'elhul warîse mînna. Tu wekî warsê me heta em bimrî biçî jî ew her cihê xwe be. Yanî em bimrî jî nefes û dîgohiyê de jî çavê me bibînin, guhê me seh bikin û quweta me li cihê xwe be. Tirkî û enî warsê me çawa? Yanî heta em heta mirinê nuqta dîgohiyê jî nefes û axir jî tu ji me nastînî. Wec'el fe'rena ala ma zalemena. Te ewdîna me li wa vekî ew ê ku zulm me kirîn. Te ewdîna me li wa kesê ku zulm, neheqî û zordarî li me kirîn, te ewdîna me li wa vekî. Te heqê me ji xwe bistînî ya Rabbî. Wansurna ala men adana. Kesê ku neheqî li me neheqiyê li me bike, te te alîkariya me bikî. Hin dijî wa, hin berî wa te alîkariya me bikî û em heqê xwe ji xwe bistînî. Wela tec'al musîbetena fi dînîna. Te musîbeta me nêxî li dinya me, dînê me de. Bila musîbeta me ne dînî be. Dinyayî jî be xem nake, bila musîbeta me ne dînî be. Dîn, çimkî musîbeta dînî zererê dide axireta me. Wela tec'al dunya ekbera hemmîna, te dinyayê nekî xema me ya herî mezin. Xem û düşünce û fikara me ya herî herî mezin bila ne dinya be, bila axiret be hema. Hem û xem û û keder û û fikara yê ji hemiya master bila ne dinya be, te nekî dinya me dinya wela meblexa ilmîna te dinyayê nekî axirê ilmê me. Yanî ilmê me û zanîna me hemî ne aydê dinyayê be. Em ne tiştê dinyayî sirf bizanbî û tiştê axretî cahilê tiştê axretî bî. Me welî hûn çênekî Rabbî wela tusallit aleyna men la yerhemuna te musallatê me nekî. Te dênenî ser serê me ew kesên ku rehmê li me rehmê bi me nebe. Te wa kesa me musallat nekî, musallit nekî, ew ê ku rehmê bi me nebe. Rewahu Tirmizî, Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesen, gotiye hedîsek hesen e, yanî rind e û ne zeîf e. Xwişk û birayên delal bila vê dê bisekine heta dersê kiyameya de bibînin xîr û xweşiyê de.